Li Bakurê Kurdistanê nexweşiyeke ku zêde belav bûye, nexweşiya warîsê ye. Kesên bi vê nexweşiyê dikevin, zêde nikarin li ser lingan bimînin. Demarên lingan bi ziwabûna xwînê dixetimin û ev yek nexweşan dike nav rewşeke zehmet de. Di Zankoya Dicleya Amedê ji bo çareseriya nexweşiya warîsê operasyonên serkeftî pêk tên. Tedaviye yönelik ameliyat da olabilir. Di nexweşxaneya me de bijîşkên gelek serkeftiyên cerrahiya damaran hene. Ev bijîşk bi cihazên teknolojiya dawî operasyonên serkeftî pêk tînin. Ji hemû bajarên Bakurê Kurdistanê nexweşên warîsê niha berê xwe di nexweşxaneya me. Ameliyatın dışında, klasik ameliyatın dışında hasta olan Ji bo ku demarên nazik zerarê nebînin, di operasyonê de ji bo paqijkirina damaran hesasiyeteke bilind tê nîşandan. Ameliyatı da nava damarda derziyek dişeynin burada jî elektrik heye nava damarı da elektrik hindik dedine ve damarı dişavtine vakati ku damar dişavtandine hidi xuyinjera naçı xuyinte naçı damar dısıtı mı Di Tirkiye û cîhanê de yekem car bi vê rêbazê operasyona girtina warîsê li nexweşxaneya Zankoya Dicleyê hatiye pêkanîn û heta niha encam jî serkeftîne. Kesên ku li nexweşxaneya Zanîngeha Dicleyê emeliyata girtina warîsê derbas dikin, di navbera 4 an jî 5 roja de dimeşin û paşê jî dîsa tev li jiyana xwe ya rojane dibin. Mayrûksel, Rodaw, Amed.